Îcar rojnameger ji qûna me kêm e. Silav, roj baş. Birêz Serafettin Atmaz? Ez im. A, a silav. I am ez rojnameger, nivîskar. Belê belê hûn bi xêr hatin ez jî benda we bûm. Ez karim foto te klik klik. He fotoyê me bikişînî. Yes. Kerem ke bikişîne. Klik. Yek jî wiha. Klik. Yek jî wek haya min jê tune vê bikişîne. Klik. Kerem ke rûnî. Ev jinikî ye? Ha rojnameger e ya. Ê hatiye çi? Hatiye li ser direwê xalê Şêro lêkolînekê bike. Ser derewê xalê Şêro. Erê erê. Birêz Sêro Tofik. Ez dixwazim bizanibim Sêro Tofik kî ye? Ê ez im. Belê tu yî, ez dixwazim te nas bikim. Ha min nas bikî. Yes. Ê wela Şêroyê Tofik Ez sala ku hemû malê gundê me di bin aşîtê de man û tenê mala me tiştek pê nehat, ez ew sal li gundê Paşverûtê ji dayik bûme. Erê wela. A, sorry sorry. Hemû gund di bin berfê de ma, tenê mala we nema? Erê erê, ji ber ku gundiya hemûyan mala xwe bi kevira çêkiribû, lê bavê min ê Tofik bi darê palmiyê çêkir, loma ji tiştek bi gundê me nehat. Palmî? Erê erê. Bav Tofik palmiyê ji ku derê anî? Bavê min ê Tofik berî ku ez werim dinê, tu zanî, gelek kêfa wî tê dibê wê kurekî min çêbibê, Divê gerek ez xaniyekî pir saxlem çêkim. Lê dixê diçê Qafqanîstanê li wê derê 104 darê palyemiyê ewqas qalin di carekê de li pişta xwe dike û tînê Kurdistanê pê xanî çêdike. Erê Xwedê heq şahid. Zarokatiya te çawa derbas bû? Berî ku em derbasî zarokatiya me bibin ez dixwazim behsa pitikiya xwe bikim yanê bebiktiya xwe. Bebiktî tê bîra te? Erê çawa nayê bîr min wek anha tê bîra min. Dema ku ez zikê diya xwe de bûm. Ne ewqas jî. Na na. Na na wele eyn ewqas. Dema ku ez zikê diya xwe de bûm, diya min çû ser kaniyê. Ji ber ku ez jî zikê wê de me ez jî mecbûr pê re diçim. Çû ser kaniyê ji bo ku avê bînê. Încar em çûn ser kaniyê wisa satila xwe danî ber devê kaniyê ji bo ku av tijî bibê. Muxtarê gundê me heye. Ehlaqsizekî, terbiyesizekî, feodalekî derehanê ye lê. Min dî ji wê de hat hema satila diyam girt wir da avêt û av vexwar. Belê. Ez hinekî hêrs bûm lê ez çi bikim? Erê wan. Ku ava xwe vexwar gava ku herê satil dîsa ket pêşiyê pênek lê xist wir da avêt. Ê wisa nekir. Ê ez nikarim ji hêrsa nikarim zikê diya xwe de bisekinim. Diya min jî xemgîn bûye. Ê ez ji mirovê feodal jî aciz im. Ez bi xwe femînîst im zanî. Belê. Wala ez zikê diya xwe derketim. Oh my God! Tu ji zikê diya xwe derketî? Erê erê wala ez derketim, ez çûm ber muxtar lê ez nak qama min nagêkê zanî. Ez çawa bikim min çindek diçin da xwe ez hatim, min sîleyek li bin goyê wî nexist muxtarê te li dora hev çû hat çû hat çû hat û got req û li erdê ket. Zanî li ber min erdê dirêj bû. Xwedê heq şahid e. Îca ziravî wî diqetê divê qey ez rewirim ez hê tam çênebûme zanî. Çavekî min tune ye hê destê min tam çênebûne. Premature belê. Erê erê. Wela ez car din çûm ketim zikê diya xwe. Balkêş, balkêş. Erê ez mecbûr bikem zikê wê hê ez şeşmehî me zanî. Hê rojê min temam nebûne. Piştre? Ê piştre em dema ku zarok tên dinê te dî wisa nigê wan digirin tepikekî li qûna wan dixin ji bo ku bigirin. Yes. Dema ez jî hatim dinê wisa bi nigê min girtin tepikek li qûna min xistin ez dengê xwe nakim. Min dî yek di do lê xistin panîk bû gotin ev miriye çi bûye çawa bûye wele di sê hev li ser hev li qûna min xistin min got emra emra siveye ve siveke qîz û bûke me meşiyane avê yeka din li min xistin zarî min got ez rebenim rebenim hê yeka din li min xistin min got Qasimo Wele yeka din li min xistin min got keçe dîre çima tu xeydî bi min re Wele min qasetek tije kir. Xwedê heq şahid. Oh my God! Min qet derewek wan nebihîstibû. Normal e. Derewa çi? Xwedê heq şahid e peyvek derew ji devê min dernakeve. Zaroktiya te çawa derbas bû? Ê wele zarokatiya min xweş bû. Ez bi hevalê xwe yê zarokatiyê de em lîstikê qît, fîtik, çar qîtik, pênc kevir dilîstin. Hevk hevalê me hebû Şefîq, Şefîq. Şefîq rojekê di lîstika me de winda nebû. Şefîq. Şefîq Çawa wenda? Tu lîstika qîtkê zanî? No. Şefîq bû. Şefîq. Şefîq û Qunsil Qurt. Ya me got em bizanin Deng hat Şefîqê me. Wele ya. Lîstika qîtkê mêze çoyek destê te de ye darek. Tu Belê. çoyekî biçûk jî datînî xwarê. Bi wî darê destê xwe li qîtkê dixî radikî û binî dixî davêjî dûr gerê yê hemberê te jî biçê bavêjê xelekê. Xelek. Herê herê xelek guloverekê bifikire wisa. Pota pota dibêjin. Erê. Yes. Îja rojekê ez wisa enerjiyek hatiye min min got werin em ê lîstikê bilîzin. Zanî? Em ê lîstikê bilîzin kes newêrê bi min re lîstikê bileyzê. Min dî Şefîqê reben got ez ê bileyzim. Ê min got temam Şefî min got em ê qîtkê bileyzin got temam. Ê min got mêze tu bê dest pê bike got na tu dest yek ji min yek ji wî min got na tu dest pê bike. Wisa min dest pê kir lê ez zanim ê dûr herê min got ez ê hêdî lêxim. Hema wisa qîtka te hêdîka min bi çûyê destê xwe lê xist û aha da binî ha. Min neda binê qîtkê min dî qîtka te çû. Çû min lê hênî teyarekek di wê re diçê. Xwedê heq şahad e. Tesadufê binêre. Çû li cama pêşî heye ya ya teyarê. Lê ket ket hindir ew pîlotê wan heye şofêrê wî. Li berçavka wî ket berçavk jê de ket û qîtka te di camê de derket çû di ewda asê bû. Ay. Erê wala. Xwedê heq şahad e mêze peyvek peyvek mezin ji devê min dernakeve. Belê. Em min hêrî ez çi bibînim? Demek pîlot ber xwe nabînê bê berçavk. Min dît teyara te tê û hindik maye li xwarê keve. Ez çi bikim çawa bikim? Cara yekemîn ez wisa neçar dimînim. Min hêrî Şefîq Şefîq. Şefîq jî çavî nedidî berçavk kar anî. Hema berçavka ber çavî girt û avêt pîlot. Min navê tê wele pîlotê te da ber çavê xwe hey bihustik mayî ku teyara li erdê bikeve. Erê wele teyara te rast kir û çû. Deme numara berçavka Şefîq û pîlot eynî bû. Eynî. Dêmek îşê Xwedê. Rojekê dîsa etarek hatiye gundê me zanî. Top aniye top. Ê ez jî ji topê pir hez dikim futbolê zanî. Min got bavo tu yê ji min re topek. Min got kurê min biha ye. Min got na bavo îlla bîla gere tu ji min re bisteyî. Wela bavê min topek ji min re stend bi pênc texsîta her texsîtek wî sê ga. Sê ga ha. Ga? Erê wela. Mo ga? Erê mo ga. Xwedê heq şahid e. Wela bavê min top ji min re stend. Ez kêfxweş bûm min got spas bavo ez çûm cem hevalê xwe yê zarok min got were em topê bileyzin. Min ji yekî re got hela ji min re topê bavê hewa. Avêt hewa min ser xwe nihêrî heye hezar metre. Wela min çindik da xwe di 500 metreyî de ez gihîştim kê. Min bi rovaşatekê lêxist wela topa te çû. Hetanî çava didît min lê nihêrî diçû. E wela. Ez hatim malê bavê min got ka top min got wela bavo top. Tu baş î ne wer? Belê belê. Avê bidnê avê. Ha hêdî hêdî hêdî. Erê avê avê bidê ki her îşê xwe mêze ke. Hêdî. Wa em hêdî diçin min çi kiriye? Bavê min got kuro ka topa te min got wela bavo min lê xist çû. Hêrs bû got kuro la hê me taksîtê yekemîn dabû. Got nizam tu zarokekî çawa yî. Got zarokê xelqê li topê dixin naçê qelê gol navê got yê te diçin welata. Got Xwedê bizan vê wana te xwe çend xanî xera kiriye. Wisa got ji min re mantiq hat. Min got qura ez ê li dor rûça wî biçim, rêça wî zanî, min got ez ê topa xwe bibînim. Ez hespê xwe siwar bûm, ez gihîştim Mêrdînê, min hêrî du bînayê bilind xirab bûne. Min got wele topa min di vir de çû. Ez çûm di Qamişloyê de televîzyona wan wê ya ku weşana zindî dike, antêlê wî biriye û çûye. Ez di wê re çûm, ez çûm, çûm, çûm Brezîlya min derbas kir, ez di wê de daketim xwarê, Min hêrî Qafqanîstan e topa min li serayekê kê ketiye, saray hemî xirab bûye, panîk heye di nav bajêr de. Ez çûm sînor, min hêrî camêrek li pêşiyê 20,000 leşker li pişt wî ne. Te got erê. Erê. Li pişt wî ne ol wê derê sekiriyane li benda min in. Topa min jî di destê wan de ye. Ez çûm min got ew top ya min e, gotin got kuro law tu fedî nakî wî camêrî got. Gotin me topbaran dikî. Me got qey atom bombasî avêtine. Ê min got hûn fedî nakin hûn qesra xwe wisa zeîf çê dikin zanî. Min got topan bidin wan got em nadin yek ji min yek ji wan. Min got mêze ez ê di qiralê we ha. Min negot qiralê we min ê wê pêşiyê kenî got ez qiralê wan ez im Qudûsî. Minek fedî jî kir ka ez çi. Min got Qudûsî topan bide wî got ez nadim. Got negot ez nadim hema hêrsek hat min. Min sîleyek li bin goyê wî xist dora hev çû hat çû hat çû hat got gund ber piyê min ket. Min dî leşkerên wan hemî avêtin dest tanq û topê xwe. Qudûsî fêm kir rewş xirab e destê xwe bilind kir got bisekine. Bisekine wela Qudûsiyê te xwe avêt nigê min got got xorto ez têm nigê te ez qurbana te min te me kir tu neke got aş te re topa te here got lê careke din me topbara neke he. Wela min topa xwe girt û ez hatim. Erê wela Xwedê heq şahid e erê. Sorry birêz Tofîk Sêro te axaftin got Kafkanistan ew der li ku der e? Ana tu vê deyê derbas dikî kê der e? Qulp. Qulp. Erê. Yes. Ez ez behsa welata dikim ew dibêje qulp qulp nava çiya de haya Xwedê jê tune ye. A sorry welat. Ha, welat. Irak. Irak ha. Belê. Irakê de dikevî jêrê kê der e? Îran. Ha Îranê de derdikevî jorê kê der e? Pakistan. Na. Afganistan. Na. Kazakistan. Na. Derawistan. Quzdil Qurtîstan. Ha. Çi bû xanimê avê avê bixwe avê. Baş. Hene qolaniye molaniye tişkî bi. Canekê. Şefik. Şekir. Wenda. Feza, astronot. Emro! Emro sibe Sînor, Qudûsî, Gok, Berçek, Balafir. Keçê dînê min got çima xeydî bimira. Carekê. Ya Xalê Şêro. Rojhilat, Rojava Sînor, Qudûsî. Ya bêje qet nebêje henek. Ya Xalê Şêro tu çi dikî ya? Min çi kir la? Bêje me henek kir. Henekê çi la? Te bi derewê xwe gêj kir ya. Rola derewê çi la? Xwedê heq şahide peyvek derew ji devê min dernakeve.